Şenge şenge Şekir ağa şenge Kuştına şeri sur Her tuşya denge Hay şenge şenge Şeker ağa şenge Kuştuna şeri sor Her tuşya denge Kuştuna şeri sor Her tuşya denge. Gelin geşahe, gelin kure. Şeker ağa revinge, rekavi dure. Şeker ağa revinge, rekavi dure. Hay şenge şenge Şeker ağa şenge Hay şenge şenge Şeker ağa şenge Kuştuna şeri sor Her tuşya denge Kuştuna şeri sor Her tuşya denge. Gelin şahe, gelin sare. Kuştuna şeri sor jmevare. Ditna şeri sor bu mevcare. Hay şenge şenge Şeker ağa şenge. Hay şenge şenge Şeker ağa şenge. Kuştuna şeri sor Her tuşya denge. Kuştuna şeri sor Her tuşya denge. Silav rêz gelî temaşevanên hêja me hejim bajarê Wanê ne. Em ev bîne mêvanek hunermendekê mezin, hunermendekê qedîm û navdeng ku em binyasin. Gewer heta lê ses serî bi ser çavê min. Spas. Xêr hatî. Em Firat Başkale niyasin ku Firat Başkale kî ye? Xwedê ez suala gele zor bîn. He ez heş tiştê asan nakem mehtê xwe bikem yan jî me Bu mehtayî ne. Bes Firat Başkale kî ye? Ku temaşevan bizanin ka kî ye. Aha. Tu zanî ev der navenda çandê Ehmedê Xanî ye. Belê. Ehmedê Xanî kurê Îlyas e. Îlyas zanê du kur û sê kiç hene. Yek Ehmedê Xanî ye, yek Mela Qasim e, her sê kiçik in. Em jî newî wê ne. Belê. Ber wê çendê me jî hez kir bi ser bin geha navenda çandê em karê xwe bikin. Karê muzîkê, karê hunerê bikin. Serî de jî min got ez hej tiştê asan nakim yani behsê xwe. Mamoste tiştek wiha ye ku temaşevan bizanin ku mêvanê me evro kî ye, ku Firat Başkale kî ye. Ma tu nas nake? Ez nas dikim bes temaşevan belkî ciwanên ne nas nakin. Xwedê neza çawa bijim 1983 de ez çûme Stenbolê. Belê. Îca min got ez meşhûr bim piçek. Îca hingî Kurdî jî qedexe bû dixwe jî zanî. Ez çûm min stranek helbestek çêkir tirkî. Îca zor bû jî hingî dizanî. Ez çûm min hingî plaq kaset hebû zanî kaset. Belê belê. Min albûmek çêkir zaf jî hate firotanî. Çi bî navê vê berhemê? Nûran. Nûran. Ez bû bu çi ez nabêjim. Sebeba we nabêjim. Tiştekî eyb e. Nexê eyb ne em ê gavê dî vê bêjin înşallah. Belê. Piştî hênga yanî min dixwaz ez helbestên kurdî çêkem, kurdî bêjim. Ê vê vê demê jî tu xwe jî zanî gelek qedexe bû. Belê. Heta sala nehvê ta me wisa derbas kir. Min beste çêdikir. Mesela bestek min hebû helbest min çêkiribû wir dawulcî û sînemê. Ew hingê zaf dihatine firotanî. Belê. Li Unqapanî. Hingê ew Unqapan û Qurtqapanî çend dengbêjê şikestî hemû li vê derê bûn. Îca gelek hunermendê mesela yê kevn ew hingê moda derketibû. Moda çi dibêjinî? Taverna. Belê. Taverna muzî hingê gelek gelek pêş bû. Paşê ez çûme lalê Ethem tu nas dikey Sespîlix. Çûme lalê Ethem min got ya Ethem bira em bi xwe ez albûmekî kurdî em bi çar çêkin. Got wellahî bira îmkana min yê aborî çi nîne. Em karekê çêkin vê wê karê em piçekî para ew qazanç dikin paşê em dikarin kurdî çêkin. Me hingî eydî çêkir Ewropa konserlerê. Ne ne çi bû? Navê te bîra min wela. Navê te bîra min jî çi bû navê konserê? Doğu konserleri. Doğu konserleri, e Doğu konserleri. Hengî çêkir. Ece hengî Mehmet Öndül hebû, Celal Yarcî hebû, Mahsun Kırmızıgül hebû. Belê. Ew jî. Ama tu berî wan tu meşhûr bûyî. Ez berî wan meşhûr bûm. Belê. Me ew hemî kom kir ecehek em çûne stûdyoyê me Doğu konserleri me çêkir. Xwedê paşê pê wan paran jî me top kir em çûn me çênê çênê çêkir. Ew yekemîn yê kurdî. Berhema profesyonel ya yekem. Aha berhema yekemîn ew. Êca em ê behsa wan berheman bikin wan albûman. Gelek temaşevanên nêja ev jî cara yekem ez vê şewqeyê danime serê xwe. Bes tirkî dibêjinê fötür ez kurdî nizanim. Fötür fötür îngilîzî ye. Ev çend sal e tu danê serê xwe? Xwedê ev nêzîkî çar sal e, pênc sal e. Ez êdî hîre bûme. Ji evro min ber te dana serê xwe. Mamoste te behsa berhemê berê kir ku bêjinî Doğu konserlerî. Tu hindek hunermendê li Wanê pîçekî behsa wan albûma bike yê yê evilê te çêkirin. Ya min gote te yanî Nûran piştî Nûran min Doğu konserlerî çêkir. Piştî Doğu konserlerî çênê çênê Ew yekemîn kurdî bû. Hingî qedexe bû zaten. Êca me da ew vezîrê çandê, vezîra çanda, wezareta çandê me bin ewê dî jî nivîsî tirkî. Me heme nawiyan tirkî nivîsî me da me bandrol stand. Ez bawer im nêzîkî milyone zêdetir hate firotanê. Yekemîn bû çun hingî qedexe bû kurdî. Gel hate firotan êca ez meşhûr bûm. Rêya Ewropayê jî vebû. Ez dewamî diçûm dihatim Ewropayê hemû geriyam hemû derê Ewropayê me konser da yanî baş bû. Êca bo birayê xwe bêjim. Mamoste bibore te got 1983 an de te stranê kurdî digotin ku kurdî jî heta nuhet yekê jî qedexe bî. Vê navberê de we çawa stranên Kurdî digotin? Ne hengê me car car em çûne dawetan. Daweta de me digot yanî profesyonelî me nedikarî em bêjin. Belê. Yanî heta nuha dîkî we Kurdî nedigot? Ne. Yanî konseran an dawetan? Ne ne me car caran gotinê di Kurdî dikire nav Tirkî de me wisa dixwend. Yanî ev jî bû modek. Yanî hingê tê di bîra min Beşîr Kaya hebû. Tê di bîra te? Belê. Îca nîvî Tirkî nîvî Kurdî. Em ditirsiyan dê çi bête serê me me nedizanî. Be hindê me tişte dest tişte wisa pê kir ku me rêya xwe vekir. Yanî ew albîma Tirkî gelek ew dî çêkirin wekû taberna muzîyên Tirkî. Ji bona bingeha ew dî me çêkir. Bingeha albîma Kurdî me çêkir hingî. Mamoste te çend berhemê Kurdî û Tirkî çêkirine? Xwedê hejmarê nayê te bîra min gelek in, zaf in. Bes navê wan berhema bêje mesela yek Nûran bî. Yek Nûran bî, piştî Nûran a Doğu konserlerê Çênê Çênê paşê hinga ne berê Çênê Çênê ya tev li hev kir. Do ne yeke piştî Nûran min ew dî çêkir. Demokrasî yazacağım Kurdî. Ne ne Tirkî. Demokrasî yazacağım min ew çêkir. Paşê hinga. Berhemekî te bîra min ji we bû Newrozê çêkiribî. Bû şahiya we çêkiribî. Bû Daweta we çêkiribî. Ne hengê Hasret Gültekin rehmetî dostê min hevalê min ew çêkir ew Nîlûfer Akbal ew Belê. Ev hevra evan çêkir. Ez hingê li vê dê nebûm ez Ewropayê bûm bûne hindê ez negehiştim min dixwast em em gelî bi kar bikin tiştekî xweş çêkin. Belê. Paşê hingî jî êdî Kurdî hemû kes hat û hingê îşte ganî nar bû, koma şîrvan hat. Weko din nayê bîra min gelek hatin hemû albûm çêkirin. Ya min rê yek Berhema te ya dawiyê kîj bû? Yê dawiyê ji nûh ve. Ji nûh ve. Di hezaran. Belê. Piştî di hezaran min hêla, min dev jî berda. Kîjan salê û rêya kî de tu çû Ewropa, çû çi Ewropa? Na hingê komelê çepan hebû. Belê. Yanî min çi ferq nedîtî di navbera wan mesela dibêjin ya Türk Solî. Belê. Hema kê gazî dikir min got hema ez hema diçûm yanî ji bo ji bo para mara jî ez nediçûm. Ji bo kar û xebatê şorişgerî ez diçûm. Ji bo zimanê kurdî bila pêş biçin bila milet guhdarî bike. Hingê şivan ew hebû li Ewropayê. Belê. Hingî wextê çênî çênî derket ez nav û deng bûm gelek ew dî dihatin bû min. Gelek dixwastin ez çûme Ewropayê berhindê heve. Mamoste piştî nuhet duyê sêyê de li Ewropa hindekê televîzyonê kurdî ku destpêkê weşana xwe kirin. Ku me jî gelek car tu ser ekranê dîtin, van televîzyonan aliyê aboriyê de çi alîkarî bû te kirin? Ne wala çi abo ne heta emrê min bû 60 salî heta vê gavê aliyê aborî de min çi fayde nedîtiye. Çunku min ew min dixwast ez seneta xwe bikim, hunera xwe bikim. Ji bo para ne, ji bo aborî ne. Ji bo hindê niha jî rastî jî aborî jî lazim e bo insana ku mirov pêş biçit. Belê. Berhendê jî me gelek qedexe bû bû me. Mamoste niha karê te yê çand hunerî li çi astê de ye? Yanê çi Tirkî dibêjin çi aşama aşamê de ye? Aha. Tu zanî tu 2017 de ez çûme Hevlêrê, çûme Silêmanê ez demekî çar salan ez mame vê dê. Piştî hingê 2017 bû dayika min nexweş ket ez hatime Wanê. Belê. Ez hatim Wanê deh salan ez feqet jiyana min ewîdî derbas bû, nexweşxanê de derbas bû. Hingî min nedikarî ez tişkî bikim yanî ji bona hindê. Car caran min senaryo falan dinivîs, helbest falan çêdikirin. Hema ew bû. Paşê tu xwe jî zanî me ka aqil hat ka aqil bû çi ka aqil niha ez ê ew jî bo te bêjim. Bû çi dîno dîno. Belê. Em ê bêne ser wê meseleyê jî ku ber nexweşiya dayika te tu li Îstanbulê hati Wanê te navberek da hunerê. Ne ez Ewropayê bim hingê. Sala 18 bû. Piştî 18 ez hevde çûme Kurdistanê. Li Hewlêrê Silêmanê min dixwast proje miroje çêkirin. Mesela projeya min yê yekemîn gelek xweş proje gelek baş bû. Popstar ala Kurdî. Yanî gelek jî ew dî hebû. Yani gelek pê eleqeder bûn miletê me, miletê Kurd li Ewropayê, dinyayê, Îranê heta li Sûriyê hemû aliyan gelek ew dî hatin, gelek dixwastin kevne nav bernamê, bernama Popstar ala Kurdî. Paşê çênebû ber nexweşiya dayikê me hêla ez hatim. Hingî we jî hema hema bêje min pêla ye yanî muzîkê. Piştî 2018 de Wanê Wanê û me hev re gelê me senaryoyek me çêkir gelê ku te jî ew senaryo nivîsî ku me niyet kir ku em fîlmekê çêkin. Navê wê jî Ka Aqil. Baş e ew proje çi lê hat? Çi astê de ye? Ew proje min veguherand, min navê veguherand. Min got demekê ez bêjim hezar û çilan, pêncehan hingê cihû gel hatibûne li başkalan. Li Îsraîlê, li Ewropayê penaberî hatin li wê jiyana xwe berdewam kirin. Ez nizabû çi başkal hatine Elbakê, ez jî nizanim. Yanî kes nizabû çi hatine Elbakê. Ben cînarê ya wan gele baş bû gel me yani Kurdê me gele baş bû. Eca wê demê çîrokey digotin yanî baş tê te bîra min çîroka evîna kiçkek û kiçkekî misliman û kirkek cihû. Ber wê çendê ser vê ez sekinim ser vê çîrokê ez sekinim min senaryoyek nivîsî. Kurdî te nivîsî? Kurdî min nivîsî. Navê jî min kire yanî îngilîsî Loving Paradigma. Ew helbeste jî min nû çêkiriye ê dawî biborîne. Biborîne vîna min min te vinda kir Biborîne min nezanî min xeletî kir Biborîne vîna min min te vinda kir Biborîne min nezanî min şaşitî kir Van fesadan me par kirin me hev qetandin Biborîne vîna min min te vinda kir Van fesadan me par kirin me hev qetandin Biborîne vîna min min te vinda kir Biborîne biborîne evîndara min Biborîne biborîne lê hevala min Biborîne biborîne evîndara min Biborîne biborîne çaw xezala min. Şev û rojan dilê min de ez bêriya te dikim. Ev rojên ku me derbas kir tu car bîr nakim. Şev û rojan dilê min de ez bêriya te dikim. Ev rojên ku me derbas kir tu car bîr nakim. Şevên dirêj ez bêxevim ji xwe direvim. Biborîne vînda min ez gunehkar im. Ew rojê. Rojên ku me derbas kir tu car bîr nakim. Biborîne evîna min, min te winda kir. Biborîne, biborîne evîndara min. Biborîne, biborîne çaw xezala min. Biborîne, biborîne evîndara min. Biborîne, biborîne rê hevala min. Mamoste niha belkî hindek temaşewan nezanin ku Firat Başkale kî ye. Me destpêkê de jî got Firat Başkale kî ye. Başkale yanê Başkala. Elbak, e. Belê. Yanê tu eslê xwe yê kî derê, bo çi Firat Başkale? Piçek behsa hindê bike bila milet ku te diyas. De bila bila nas ke. E. Xwedê Başkala de bêje qeza Wanê ye. Ez Sêrtê hatime dinyayê. Belê. Babê te xelkê Sêrtê ye? Ne, xelkê Elbakê ye, Başkala nîye. Belê. Ez babê min hingî mehbûb bû, em bervariya bûn. Belê. Li wê kar dikir, li me muratî dikir. Ez li wê hatime dinya. Piştî pênc sal ya xwe babê min çû rehma Xwedê, em vegerin hatine Başkala, jiyana me li wê berdewam kir. Belê. Ez bim û xwişkek. Mamoste ez te baş nasim. Tu nas dikey, tu dibêjî temaşe Wekî te stran got ez zarok bim ez Nalo? Biçûk bim ez heyranê te bim. Hala hala. Yani ez jî bin tesîra dengê te mayme. Ez wekî zanim navê te Ebûbekir e. Ebûbekir erê. Belê, Bekir yani. Ev te te Beko. Inda caran. Albumek te jî derketibî te ser nivîsî Beko ez wê jî zanim. Vê jî zanim. Mamoste Bi rastî ev nêzîkê 15 sal e çi berhema naçêke. Ne eman bi de. Piçekê keyfa te nemaye. Aha. Yok ez jî hunermend im. Eger keyf nebît wela naçêbît. Xwedê bira keyf çi kesê nemaye. Çi hunermendê Kurd hemiş wek û şibiya min na. Ne bi evê dijî Ewropayê. Yê Ewropayê baş e. Aboriya wan baş e. Meaşê xwe distînin. Aliyê nexweşiyan û çi ew diya derdê wan çi ne. Em nexweş dikevin Xwedê em ê çawa biçine doxtorê em yanî ev ê difikirin em neşên biçine neşên biçine doxtorê jî yanî aliya wir gelek xirab e yanî rewşa me vî alî de bûn hindê min berda. Belê belê. Yanî tesîrê hindek dijî hene ema valêd min gelek niyasêd min mirin yanî xalî xerez mirin yanî bi emrê bêjin ya emrê Xwedê ne emrê Xwedê bû yek Hesret Gültekin tu zanî li Sîwazê hate şewitandin. Ehmed Xaya Rebeno ew jî qelbe da çû çû penaberî û birayê xwe bêjin Tuncay hebû Tuncay Akdoğan tu nas key. Ew dostên bû Kazim Kazim derhên tu baş nas key. Ê Kazim Qoyucu hebû ew çû rehma Xwedê. Aladdin Ûs hebû ew çû rehma Xwedê. Hasan Hüseyin Demirel ew çû rehma Xwedê. Hakan Yeşilû yanî gelek hevalên min dawî jî Emre Saltık ew jî hema hevalên min bûn. Yanî xalî xerez mirin re bena. Zanî bi hindî ez piçek jî saw bîm rastî jî aliyê hunerê de. Yanî wekî dibêjin zemanekê yanî ez zarok bîm yanî berhemê te zor tane firotin tu zor navdeng bî û wekî digotin Firat Başkale yanî em çûne evê kaset firoştin mesela berhem firoştin me digot ka baba Berhemekî ya Firat Başkale got wala xelas bîn di sê roj dî dibê. Yani ew jî me dîtin. Ne ew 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 ne mesela hin nizanin çawa bû. Rehmetî Seyîd hebû cînarê me. Belê. Başkala êca ew karê ew dî dikir ya kaseta çê dikir. Belê. Hingê ez bîm dengbêj Kazû. Ya Şakiro vana hebûn yani me Şakiro, Mehme Arif û Îsa Bervarî û yani gelek hunermendê mesela Saîd Yusuf Ayaz ev hebûn. Mehmet Şêxo. Mehmet Şêxo ev zêde zêde hebûn. Feqet tiştekî nû me çêkir. Û me dest ne ser teyba me hingê teyb hebû. Teknolojî hingê çi nebû. Îca nizanim Xwedê Xalê Seyîd sax e ne sax nîne nizanim eger Sax bit Xwedê emir dirêj bide biket û mirî bijî Xwedê rehmeta Xwedê biket. Hingê ew dihat got lawê min ka ev kasetekê çêke em uxa me kîloyê mûz dikerî sê kîlo çi bijne porteqal murteqal sê dana min jî çok xweş bû ez piçik bûm hingê. Îca hingê îca tijî dikir ser banta îca teybên mezin hebûn. Belê pê wan teyba deng digirtin. Digirт paşî zêde dikir. Sen xasekî zêde difirot. Yanî kopî dikir zêde dikirin. Aha, engê îşte zaten wê demê tu tê te bîra te li Gewerê û Cilemêrgê û Başkalan van dorexê Wanê û heta Diyarbekirê Amedê. Gelek dihatine firotin. Belkî fayda û bûm çi nebû. Mamoste ez behsa wê dikim yanî dibêjim yanî zemanekê dönemekê yanî heqeten zêde berhemê te tane firotin tu zor meşhûr bûbî ku milet hemû te nas dikir vê dönemê. Yanî çi çêbî ku te êdî berhem neçêkirin. A min gote te yanî Hemû sedemê wê ev e. Ya ev e yanî aborî jî em diçûne mesela Ewropayê konserê mesela yek hunermendekî nav û deng bêjim. Mesela bêjim kê Michael Jackson. Ez û Michael Jackson em çûna konsera ê 10,000 dana Michael Jackson Kekê Firat yan wela tu hevalê me yê tu Yani misalan Michael Jackson. Misalan tabii misalan ez û Michael Jackson mala te. Ece ha heqê rê dane min. Belê. Feqet ew bû. Ê we eke hunermend yani, pare jî nevegirît û ya û nabîtin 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 yani pêşve ber. Berhendê paş maye. Hunera Kurdî berhendê paş maye. Bes sazayê min bû çi cindî baş çi ne ez bixwe lê dem kê ew lazim e pare ez tembûrekî baş bixwe bikirim. Mamoste tişte dî jî hene hindek dengbêj hene yê ku çine dawetan bernaman ku zêde zêde jî pare jî qazanç dikin bes hunera wan Yanî ez aqilê xwe dibêjim yanî ha. Hunera wan yanî ne hunera kurdî ye. Ka aqil. Ka aqil. Belê. Îca tu bo wan hunermendên niha yên nû di çi dibêje? Yanî ez nabêjim xerab dibêjim. Kekê ez bi te bêjim. Hemû hunermend jî yanî kurdî bêjin ser serê min ser çawan. Bes heqîqeten stranê kurdî zêdeyê tevlî hew bî. Tevlî hew bî. Niha ev şenge min çêkir. Belê. Hindî destê min hat min got ez tiştekî orjînal çêkem. Belê. Êca niha heçî pûşiyekê tawêş te stayê xwe dite bo min ozan êca ew qilav yek ew dinyayê de ne ez zehlê min ji wê te tîk kiridî tiridî tirivî tirî yanî ne ne huner e. Ne niha jî biborîne ez ez niha vê gavê jî ez hatime vê emrê xwe ez nabêjim me xwe hunermend. Hunermend tiştekî giran e, tiştekî mezin e. Ez dibêjim stranbêj im. Ez stranbêj im, ez ne hunermend im. Hozan, hindek dibêjin hunermend. Yanî hozan Yani ser ser Facebookê, ser Instagramê, ser YouTubeê û veşînin ew ê dixwe bernameyê dixwe zêde jî zêde jî ew ê wan hene yanî. Koma zirt, koma çirt, koma pirt yanî. Bon hunermend de çi banga te heye? Çi banga min ya dev jî vana berdin ya. Ev ne huner e, ne tişt e. Ew Yanî pere qazançkirin e tiştekî nîne. Ev ne huner e. Ti strivit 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 ev çi ye ya klavyekê likin guhê mirov çitin, serê mirov çitin. Ev tenê kêmasiya hunermendan jî nîne. Yanî kêmasiya miletê Kurd e jî. Yanî ku bila miletê Kurd jî bizanî ew tinge tinga tu dibêjî ew ne yanî Ew ne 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 çi eleqa çi eleqa û çi. Ama niha jî welê hatine dawet eger Yanî ew em dibêjin org, klavye eger nebît nabe ne dawet. Ya ev jî tiştekî zor e. Mesela pênc kes diçine dawetekê ez bêjim sê milyara distînin, sê milyara. Ev sê milyar navbera pênc kesan tê bilawkirin. Ê ca navê jî kamera jî heye û li çi dibêjinê lampe mampe hemû tê de. Herekê diket 400 ê ca sê rojan re beno sê rojan dikene qîre qîr waja waj hemû jî hema eynî stranan dibêjin ha. Yani ez jî stran bêjim tabii ez jî zêde çûme dawetan vasan me me lambe jî girê dayne yani heta ew jî me dayne kirin yani me lambe û çadir jî heta me çêkirine. Yani ev ne îşê hunermendan e. Ne îşê dengbêjan e. Ama welê hatiye. Ticaret e. Yê bî ticaret êdî yê biçî tiştekî biket hindek cîhaz mîhaza bikirît û tiştekî jî ser Facebookê belav bike. Ew bû hunermend. Min got te ew pûşiya xwe girê de dibêje Hozan Zirt. Baş e mamoste. Yani tu mamostê me yî. Estağfurullah. Estağfurullah. Bo wan hunermenda çi banga te heye? Bila bixwînin kekê bixwînin bila bixwînin. Yani kêmasiya me herî mezin xwendin e. Feqet em hewîre bûne tiştekî ezber dikin hema te êca tev li hev jî dikin ha xelet jî dibêjin. Gelek strana xeletî dibêjin ev jî ne baş e yanî. Yanî huner ne huner e ya wellahî ne huner e. Mamoste tiştê dî jî me dît ku gel hindek biraderan, hindek zarokan, hindek şanogeran ku projeyekî tê çêdike û ka aqil te muzîka wê çêke, jenerîk dibêjinê te muzîka wê çêke. Pîçekî jî behsa wê bike. Aha yanî min got awalê aborê de pare çi ne feqet ew mesela ew gencê me xortê me. Hemiyan jî ez nas dikim tu jî gelek tu jî nas dikey. Xwedê rastî jî em mirov heqê wan neşê bide te. Em bi telefona kê kir got mamoste ser serê min. Em ê bên navê karê wa vê xebatê de em ê em ê şûl ken gel te çawa hez key. Tên jî welahi ez kengî telefonê vekem çi saetê ez bêjim tên. Yanî karê wan jî hebit karê xwe têlin tên. Bîr û bawerî heye yanî bi dil û can bîr û bawerî heye. Mamoste min tiştek dît yanî gel van biraderan gel van şanogeran eger derfet hebin derfet hebit yanî ailê aboriyê de heqîqeten nav gencên me yê xelkê Wanê û Colemêrgê, Sêrtê, Diyarbekir yanî sînemayê ku leyîstvanê sînemayê yê şanogerê heqeten gencên me yê de Pir in yani gelek hene. Rastî jî. Bes ez vê kêmasî bim bes eger aborî aliyê aboriyê de yanî îmkan hebît tiştê zor zor di baş de çêbin. Amade ne? Belê. Amade ne? Belê. Amade ne? Belê. Dîno dîno ka aqil? Ka aqil? Ka aqil? Ez dînim dînim. Dînekê baş im, navê ve aqil, ez bo we şaş im. Ez dîn im dîn im, dînekê xweş im, hûn hemî genim, ez bo we aş im. Ez dîn im dîn im, dînekê har im, ji bona aqil. Deqekê, dînekê har im. Burası yanlış ama. Deqekê, ne dînekê har im. Sayfadasın o zaman. Çi ya? Ben çi? Ha çi ye? Şuradan Çi ye? Te xêr e bo. Kekê serî de jî min got ez nevî Ehmedê Xanî me. Ew komele jî me çêkiriye ewa heşt meh e me kirêya wê derê nedaye. Ew tiştekî gele gele gelek tiştekî xirab e. Belê. Em neşin kirêya wê derê bidin. Em çawa yanî xwezê min yanî pare zêde hevan her xortekê min Îhtiyacê wan me îna diba cih. Kê naxwaz? Walla ez dixwazim belê ew çi ne biçî zor e. Zamanekî wesan de walla hindek gencê me cîwanê me hene heqê çayê beyka me nîne. Ne walla. Êca ev çand hunera me jî zor girîng e, zor muhîm e. Yanî gerek xelkê me, miletê me jî alîkariya me bike. Bila bikin ku em jî alîkariya zarokan, wan şanogera bikin, wan hunermenda bikin, bila pêş bikevin. Yanî em hinde ca bernama çêdikin ku hemû temaşevan jî zanin. Em hemû jî belê em temam Kurd in, em Kurdî jî diaxivin ema gelek gelek kêmasiyê me hene ku em Kurdî nizanin. Erê wala. Yani ew jî kêmasiyek me ye. Ne kêmasiya gela mezin e. Piçikê me tên yanî Xwedê ez bêjim sedî heftiya Kurdî nizanin. Sedî heftiya ew Rast e yani em jî Tirkî diaxivin. Çine mala xwe gel zarokê xwe Tirkî diaxivin. Tirkî diaxivin tiştekî gela zaf xirab e. Bi rastî jî ne car kêmasiyê me jî çêdibin yanî Yê me yê me ya mezin kêmasiyê mezin. Em yanî Kurdiya me heqîqeten Kêmasî tê de heye. Gelek. Em jî hez dikin yanî pêşve ben ku baş diaxivin. Bes em jî derfet, îmkan. Ser Banga min jî ew e ku dewlemendê me yanî wekî Tirkî dibêjinê îş adamiyet me. Her îş adamiyet me. Ne baba Yên îmkana hebît. Bila alîkarî bikin. Mamoste Firat Başkale jî vêrê bi rastî du projeyê cindî hene ku bû filîmekê Kurdî. Kultura kurdî, çand û hunera kurdî ez jî hez dikim yanî miletê me alîkar bît bû ez jî gel da me ez ji vê projeyê re heme. Ka aqil, ez dîn im dîn im, dînekê baş im, navê ve aqil, Ez bo we şaş im. Ez dîn im dîn im. Dînekî xweş im. Hûn hemî genim. Ez bo we aş im. Ez dîn im dîn im. Dînekî har im. Ji bona aqil qîr û hawar im. Ez dîn im Dînekî har im. Mîmîk dixwazim mîmîk. Dînekî har im. Ev çi ye dînekî har im? Spasiya te jî dikim bi wê evê. Rica dikim. Êca pîçekî behsî van proje bike dê çawa çêbî, çawa xilas bî, dê bo kî bikêşin, bo televîzyonê ye an bo piyasê ye? Xwedê me me niyet heye em bo kanala televîzyonê çêkin çimkî. Belê. Yanî sînema ku hemû kes. Beşek nîne du beş yanî ez dixwazim zêde zêde beş bin. Yanî heta sed û du sed sê sed yanî îmkana me heye bo çêkirinê. Belê. Yanî ez dişêm senaryo binivîsim îdî ez deh salan mama nexweşxanê mala te. Îca deh salan tu nexweşxanê de bimîne ew bifikire. Tiştê gele baş têne bîra min em bijî nivîsî. Vê alî de astengî çi ye? Dînekê kûr im. Nêzîkê Xwedê ji bo we dûr im. Tekrar buraya yapıyoruz. Tekrar burayı. 3, 4. Son 2, 3, 4. Ez dînim dînim, dînekê kûr im. Nêzîkê Xwedê ji bo we dûr im. Aa, Burada yapacağımız hareket Nêzîkê Xwedê ji bo we dûr im. Okay? Ben böyle yapıyorum sonra böyle yapıyorum. Yek, du, sê, çar. Ez dînim dînim, dînekê kûr im. Nêzîkê Xwedê ji bo we dûr im. Çok yapmacık oldu. Nêzîkê Xwedê. Aha bir de yapacağız sonra da. Ama kağıda baktığımız için öyle oluyor. Tamam o zaman kağıda bu yüzden diyorum ezberleyin. Yek, du, sê, çar. Ez dînim dînim, dînekê kûr im. Nêzîkê Xwedê ji bo we dûr im. Ez dînim dînim, dînekê hêja. Ji ber derdê we ketim nav gêja. Ez dînim dînim, dînekê sor im. Bi gav û saet ber ve diborim. Burayı bir daha yapıyoruz. Dineke Sevgili seyircilerimiz, bugün de Van'da bulunuyoruz. Van'da Ahmedi Xani Derneği'ndeyiz. Burada Fırat Başkale, ünlü sanatçımız, Fırat Başkale'nin kurmuş olduğu bir tiyatro ekibi var. Bu tiyatro ekibi yakında bir sinema filmi çekecek. Tabii beraber çekeceğiz bunu. Ee, burada çalışmaları izliyoruz. Yanımızda oyuncu arkadaşlar var. Ee, tanıyabilir miyiz? Sizi? Merhabalar, hoş geldiniz. Benim adım Jiyan. 19 yaşındayım, tiyatrocuyum. Haftanın 2-3 günü e, çalışma yapıyoruz, provalar alıyoruz. Çok eğlenceli geçiyor. Bu fırsatı bize tanıyan Mamaste Fırat Başkale'ye çok teşekkür ediyoruz. Ekip adına da teşekkür ediyorum. Öyle yani, güzel, eğlenceli geçiyor. Zaten... Peki daha önce herhangi bir tiyatro ekibinde veya e, sinema filminde oynadınız mı? Evet oynadım. Van Devlet Tiyatrosu'nda Şahları da Vururlar Bana Bir Şeyler Oluyor. Ee, yani birçok Yılmaz Erdoğan'ın sergilediği oyunlarda oynadık. Evet. Tu çima Kurdî xeber nade were? Ez Kurdistan'ım böyle e, işte konuşamıyoruz. Bu vesileyle Kürtçeyi de öğrenmiş oluyorsun. Aynen bu vesileyle Kürtçeyi daha rahat konuşabiliyoruz burada da. Bu çalışmalarını yaptığınız oyunun ismi nedir? Kakıl Nerede akıl? orada. Kakıl. Ee, ne kadar sürecek bu çalışmalarınız? Yani tahminen bize bağlı aslında ekip adına bağlı. Ne kadar hızlı ve ne kadar verimli çalışma alırsak o kadar daha iyi olur bizim için. Bir iki ay süreceğini düşünüyorum. Peki sizin gibi böyle başarılı oyuncular var, tiyatrocular var bölgemizde. Siz halktan destek alabiliyor musunuz veya resmi yerlerden destek alabiliyor musunuz? Ee, hayır alamıyoruz şu an. Kendi imkanlarımızla hani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yek, du, sê, çar. Dino, dino, ka akıl. Ka aqil. Ka aqil, ez dînim dînim. Dînekê baş im. Navê me aqil, ez bo we şaş im. Ez dînim dînim, dînekê xweş im. Evet, sizi tanıyalım. Ben Maziçin Aydın. Maziçin. Aynen. Navaki zor hoşe. Ee, Maziçin Hanım, siz buradaki çalışmaları e, nasıl buluyorsunuz? Biraz anlatır mısınız? Ee, Mamasite Fırat Başkale sayesinde zaten tüm ça- çalışmalarımız çok güzel ilerliyor. Evet. Ee, haftanın üç günü buradayız. Gayet güzel çalışmalarımız oluyor. Bu şekilde. Dino, dino, ka akıl. Ka aqil. Ka aqil, ez dînim dînim. Dînekê baş im. Navê me aqil, ez bo we şaş im. Ez dînim dînim, dînekê xweş im. Hûn hemê genim, ez bo we aş im. Ez dînim dînim, dînekê har im. Ji bo re aqil, qîr û hawar. Teşekkür ediyorum. Sizi de tanıyalım. Ee, ben Helin, 18 yaşındayım, Başkaleliyim. Evet Helin, e, buradaki çalışmaları biraz anlatır mısınız bize? Ee, burada haftanın iki günü 2-3 saat süren provalar yapıyoruz. Evet. Ee, çalışmalarımız çok verimli geçiyor. Ayrıca çok eğlenceli oluyor. Evet. Yani bu şekilde daha hızlı bir çalışma elde ediyoruz. Tüm arkadaşlarım adına hayırlı olsun diyorum. Daha önce herhangi bir e, tiyatro ekibinde veya amatör film ekibinde oynadınız mı? Hayır oynamadım. Nasıl buluyorsunuz? Yani ilk deneyimim ve ilk deneyimim olmasına rağmen çok beğendim. Bu sayede devam ettireceğimi düşünüyorum. Evet. Şimdi çalışmaları izlerken siz çalışmalarda hep Kürtçe konuşuyorsunuz ama röportaja gelince tabii zorlanıyorsunuz doğal olarak. Ee, bu vesileyle Kürtçeyi öğreniyor musunuz? Aynen. Kürtçeyi daha iyi bir şekilde öğreniyoruz. Rahat ol, rahat ol. Ee, sizi tanıyalım. Ben Seda. Seda Hanım, bugünkü çalışmalarınızı biraz anlatır mısınız? Yani her zaman böyle eğleniyoruz. Evet. Kendi dilimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Böyle. Peki e, daha önce tiyatro oyunlarından oynadınız mı? Yok. Oynadınız mı daha önce? Yo daha önce oynamadık. İlk defa yeni burada oynuyoruz. Ama uzun süredir burada olduğumuz için geliştirmeye çalışıyoruz. E, nerelisin? Ben Yüksekovalıyım. Gever. Gever. E, Kavaret, matı kurdiniz onu? Zanı. Aha, kaç verdin o kabece? Yeni ayımı Seda'ya. E, Seda, yani Mamuste Fırat, leyzek amade kiriye. Ku divê de filmek Kurdî. Hûn jî hûn jî xebatkarê wê ne leyîstvanê wê ne. Eyvallah. Aha. Çawa çi xebatê ve yê tiyatroyê, yê şanoyê. Ne gelek başa, gelek haymet gel. Hevali melene. Tu xandewan in, tu xandewan in, tu çi mektebê? Ey, eçmemeyi tabi. Kî derê? Vani, Vani. Aha. Baş e malbata te çi dibêjî te de bu vê şanoyê, bu tiyatroyê, bu filmê yani e, çi astengiya derêdixînê? Ne filma Kurdiye. Ev jî hez dikin, aslê xwe bîr neke. Mamoste ew ka akıl ku senaryoyek te çêkir nivîsî e, ew senaryo 2018 da ku wanê û ez jî gel heve bîm me got me niyet kir ku em filmekê çêker. Niha ew proje ew senaryo e, çi astê de e, karê we wê gavê çi ye? Niha vê demê e, yani alî aborî de me gel astengî kêşa rastî jî Belê. e, lazim e yani filmekê filmê di dirêj kişandin gele zehmet e tu xwe jî zanî yani Belê. lazim e niza çend milyon dolar lazim e em îkî de em neşên dolarekê peyda kin mala te. Belê. Ece bu birayê xwe bêjim min got em tiştekî dî çêkin yani e, ew li tiştekî çêkin alî aborî de em xwe piçekê xirkin yani Belê. paşê em dikarin filma dirêj çêkin. Hingê ka aqil hate pêşiya e, hate bîra min bo çi ka aqil e, niha dîn di Belê. bera xwe dey dinyayê Belê. bera xwe dey dinyayê çend rewşenbîr û zana û felsefecî hemû dînin rastî jî dînin. E, Hegel e û Aristo ye û Sokrates e û niza Einstein e û Gauguin e û e, Mozart e, Beethoven e gelek gelek. Di dîn e, rastî jî yani bi gotinî pozîtîf dîn e, baş in. E, xirabî nav dilê wan da çinî ne. Dijminatî nav wan da çinî ne. E, yani saf in û temîz in. Berhindê min got ev projeyekê ser ser dîna em çêker. Te gehiştî? Kewasa bîn em heme dîn bin. E, em dîn in. Dînatî baş e. Dînatî. Ez ez bawerim Ehmedê Xanî jî dîn bû. Hege dîn ya dîn ye heqeten jî yani gele tiştan tîne pêş çawa. Belê, Gele yani televîzyon niha yani. niha navê e, senaryo te ka akıl. Ka Yani- aqil. Ka aqil ez bêjime her civakan. Belê. De- Heme dünya bê aqil e. Yani kanê akıl. Ka aqil. E, karê Belê. aqil. Yani bu çi ka aqil? E, E, Mesela tiştekî dibêjim. Belê. Eger Kurd aqil hebana Kurd Belê. ev hezar sal ev bana devlet nebûne devlet bê aqilî wan bu dînatî ne bê aqilî wan. Tamam? Belê. Ev jî ez got şerekî gel wan bikim. Min çima hinde bê aqil in. Berhindê ew dîno dîno hate e, dîno dîno ka aqil. Evet. Hate bîra min min senaryo jî nivîsî. Ne ez qismet bû ez û tu em hevalan e, lîstikvanê me jî hemû amatör in. Bi e, rastî jî li Wanê û Culemêrgê û Geverê yani wê deverê men e, gelek e, lêstvan me amade kiribîn. Bes aliyê aborî ez bêjim. Aliyê aborî- aborî mala me Kêmasî hebe xerab ew, kir, e, proje e, nîviyê de ma. Aha. E, Bes vê gavê niyeta te çi ye? Yani ew proje dê dewam biket an na? E devam biker, mecbur devam biker. E çi pêwîst e, çi lazim e yani vê gavê? Lazım e, vallahi aborî lazım e, para lazım e. Yani e, ev jî pandemî jî zaf eydî bû, zaf e, yani Ama mamoste- pêşiya me girt. Belê, Pandemî bi jî rastî pêşiya me jî girt. tiştekî jî yani e, me jî e, pênc şeş e, filmê e, amatör kêşane yê komedî. E, Bes em eger filmekê çêkin Kurdî. Yanî aliyê aborî de belê kêmasî me hene. Zaf. Ama ez bawer im eger xelkê me yê Kurd ku yê vê dûrgê yê vê deverê û Wanê û Culemêrgê û Şemzînan Gewerê yê li Îstanbul yê Diyarbekirê kî derê hebe eger alîkarî biden ez bawer im dê fîlmekî zor ji wan dê derkeve ku Başûrê Kurdistanê jî li teklîf hat ku belê me hindek dîmen nûşevan dan ewan jî qebûl kir gotin eger hûn bişin çêken Em ê vê fîlmê ve bistînin yani bikirin. Bes ez zanim aliyê aborî de tengayî heye. Êca çi banga te heye bo miletê me yê Kurd? Ya lazim e her civak bi huneran, bi sanata xwe, bi hunera xwe pêş diçin. Huner nebit Ew civak heme birsî ne. Yanî bo xwarinê nabêjin, bo aliyê aborî de birsî ne. Ji bona hindê lazim e alîkarî bikin û piştgirtî bikin ku ew tiştê xweş çêkin. Ji bona hindê jî Kurd vî alî de piçekî kêmas in, zaf kêmas in. Yanî xwedan naderkin ne hunermendê xwe ne hunerê xwe. Ê bo çi heta niha fîlma dirêj kurdî yanî bi destan te pejmêre yan yek e yan du ye çima çi ne yanî? Mamosta tiştê dî jî heye yanî ez dibînim li kurdî me yê Ewropa ku derfetê wan zêde ne. Gelek. Ew li mesela Ewropa fîlmê kurdî çêdikin. Bes em li vêrê ne em li ser axa xwe ne em kurdî daxivin bes em neşin ne şanoyekê an jî ne fîlmekê kurdî çêkin. Yanî em alikariya yek nakin. Yani em yek du nagirin ber hindê meseleke. Yani ew ez bawer im hemû jî sedemê wê jî aborî ye. Yani aborî ye rast. Sadî sad aborî ye. Em çawa çêkin mamoste ka? Em ê çêkin yani niyet muhim e. Yani eger min niyet kiribit û bi qirarekê baş ez rê derkevim ez ê vê rê bibînim û ez ê ez çêkem jî yanî çi xilas bûn çû ne yanî benê adem em ê heme bimirin. Tu tiştek namînitin. Piştî me lazim e em tiştekê xweş ji aliyê çandê de, aliyê hunerê de, aliyê hunera kurdî de em tiştekê pêlin bû zarokê xwe bû evladê xwe. Tiştê xweş em çêkin lazim e. Belê mamoste em ê carekî zivirin ser fîlmê û senaryoyê û bes em hez kin bû temaşewanan em stranekî jî bêjin û piştîngî carekî ser vê mijarê biaxivin. Ser serê xwe, ser çavê xwe. Mamoste hindek berhemê te têne bîra min ku me jî gelek dawetan jî gotine şenge wekî stranecî hebî. Dîlan dîlan ay dîlan sebra dilan Dîlan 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 ay dîlan sebra dilan Piştîngî metê hebî Meta bilê çênê gelek hebûne. Çênê çêna şarê. Erê. Ev strane ne hemî yê mintiqa Behdîna ye ya kî derê ne ev strane ne? Yanî hinek min hemû xwe çêkirin. Belê. Min hinek me mesela çênê çênê çêna şarê ew zazakî ye. Belê. Çênê çênê ew lorî lorî jî ew jî zazakî ye ew Belê. qaseta ewilî çênê çênê. Belê. Zazakî bû lorî lorî kurdî bû. Min du nav xistibû min ew bîr kerdibû te bêjim. Belê. Qaseta yekemîn lorî lorî çênê çênê lorî lorî jî ya bavê Alî Baran Vedat Baran ew stranê wî bû. Belê. Helbestê wî bû min icaze xwend min xwend. Min ji icaze icaze stand min xwend. Belê. Paş gelek helbest min xwe jî çêkirin yanî car caran jî çêdikim. Ew strana bû çi got ku milet bizanît ew lajane belê heye guhê milete de maye bes nizanît ew strana ne belê kê gotiye. Ew ya tê de bîra me ez zanim nuhetî 1991 de ew berhema te derket. Belê. Ne nehvêt nehvêt yek. Belê. Yanî me dawetan bernaman de me konser de gelek stranê te gotin. Nihe tu hez ke kîjan stranê caya dî bêjî bo temaşewanên me? Xwedê tu zanî ez kurdîtiya Bahdînî. Ne Bahdînî Bahdînî zaten axiftina me yê Anatoliya Belê. yê Meraşê yê Erzîncanê zaf diçe xweşiya min. Baş e, Tu zanî ew evan gele penaberî dîtiye, gele penaberî tiştê zaf zaf xweş dibêjin û û wellahî billahî ez hema gelek gelek keyfa min zêde zêde tê tin ez jî dixwazim stranekê Melatiyê bêjim. Baş e. Melatiyê welatê min e. Dilê min çiyayê bilind e, dergiyê stiyê min yekî rind e. Ez vê dinya malê çi bikim, bila rinda min ya min be, oy oy rinda min ê, oy oy rinda min ê, malan bar kir yayla min ê, oy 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 oy. Oy oy rinda min ê, oy oy rinda min ê, malan bar kir yayla min ê, oy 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 oy. Sibê zû ye, sibê zû ye, Tu hem şekir hem axûye. Dilo kezeba min şevtî lê zalimê seva te ye oy oy rinda min ê oy oy rinda min ê malan bar kir yayla min ê oy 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 rinda min ê oy oy rinda min ê malan bar kir yayla min ê oy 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 oy. Melatê welatê me ye, alî mezin çiyayê me ye. Dilo kezeba min şewitî lê zalimê seva te ye. Oy oy rinda min ê, oy oy rinda min ê, malan bar kir yayla min ê, oy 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 oy. Oy oy rinda min ê, oy oy rinda min ê, malan bar kir yayla min ê, oy oy oy. Bes mamoste niha vê gavê niyeta te çi ye, tu kî derê dimînî, vê gavê em Wanê ne, belê te behsa Navenda Çanda Ehmedê Xanê kir. Tu niha çi karî dikî û niyeta te çi ye? Xwedê niyeta min Nevzatê bira. Yanî ez hez dikim layîqê Ehmedê Xanî bim, ez neviyê me. Ber rêya wê de tiştekî baş çêken, tiştekî baş çêken. Min serî de got yanî tiştekî zeh heq rastî jî ez wextî behs dikim ez aciz dibim. Nêzîkî şeş mehe me kirêya vê komelî ne me ne me nekarî ya parê me çi nebû got hendê ez jî dixwazim layîqê Ehmedê Xalî bim tiştekî xweş çêkem. Gele yanî îşa adamê wê dibêjin tirkî karmendê me ev gele gelek zêde hene. Yanî tu milyarekî, du milyarekî, sê milyarekî bide dê mala te xirab ne, dê parê te kêm bid ne. Ê bo keyfa xwe wellahî ez ca gele ca ez tu zanî ez gele ca Stenbolê mam. Bo keyfa xwe tên şevekê de deh milyar, panzdeh milyar xerc dikin diçin. Heyf e guneh e. Yanî werin hûn me dê alîkarî bikin. Yanî hûn alîkarî bikin em jî zêde bikin. Hûn alîkarî em pêş biçin. Vê komelê de yanî vê navenda çanda Ehmedê Xanê Belê. Vê derê çi karî dike mesela şanoger tên ku leystvan tên sazbend tên kî tê te vêrîn çi îş kar kar dikin vêrîn? Ê Xwedê Kî behsa wê bike? Me bêje du ev salek du sal e nêzîkî du sal e me ava kir ew komela Ehmedê Xanî hem alî abûrî de kêmasî hebûn cihê me çune bû. Belê. Piştî ev der me ev jî niyasê me ye me got kirê bide. Yani ev dere cihekî fermî ye. Aha. Yani resmî ye yani. Yani cihekî resmî ye tabî. Yani cihekî resmî ye. İşte piştî pandemî jî hat Xwedê me nekarî em tiştekî bikin. Yani ez dixwazim bila ya şanoger bên, yê dixwaze bê bi xwe tiyatroyê bike, yê dixwaze bê bi xwe stranan, helbesta hûre bike, hûre bibin û Tembûrê lê den, bilûrê lê den, defê lê den. Yanî tiştê wesan yanî ew êdî ew hedefe me wisa bû. Piştî pandemiyê em rawestiyan piçekî. Belê ema dibînim bes ew şanogerê têne vêrê, ew zarokê têne vê derê hemin. Piçûkê aîlê feqîr in. Erê wala hemî Bi rastî jî yanî ez hemiya jî niyasim. Ew tu jî nas kî. Yanî banga me ew e ku belê miletê me, xelkê me ku piçekî alîkarî hem bo hunermendê me yê mezin, hem bo telebê wê, qutabiyêt wî, Lazim e, lazim e gelek gelek. Şanogerê te ku hûn jî hunera xwe pêş ve bin. Yani tabii miletê me alîkarî bide tiştê zor ciwan dê derkene. Dê derkeve çawa nade yani te qelemê min ji zanî ez tiştê baş dinivîsim yani vi alî de baş im mesela alî hunerê de ez na nabêjime xwe hunermend im. Belê. Belê bo alî nivîsê de ez baş im alî senaryoyê de. Zanim te sê çar senaryoyê baş nivîsînî te klasorek de hek jî ew kir ez zanim. Mamoste pirsek dî ez ê bikim. Yani eger eyb nebî. No no eyba çi. Yani eger tu hez ke bersivê bide. Eger tu hez neke jî keyfa te ye. Yani tu zewicî te zarok hene nîne. Wext çima? Wext çi nebî. Xwedê yani rastî jî ez aşiqê hunerê xwe me. Belê. Ji ber hindê yani eşqek dibi du eşq dibin nabin balkim ber hindê. Belê. Ya min e xas yani çimkî dinyayê de niha te çend zarok hene Xwedê pêlin. Wala min çar zarok hene. Çi maşallah bû te. Yani tu şevê şevê razê rojê radibî tu difikirî ez bo zarokê xwe çawan nane bibem çawan rizqê bibem çawan pêra bikirim te evê difikirî. Belê erê wala. Ew tu nikarî hingê hunerê jî bikey. Wala şev û roj aqlê me ser wê ye. Be ew e. Be hindê ez vî alî de ka nabêjim xwe ka aqil ez piçek aqilmend im aliyê zewacê de. Min tiştek baş kiriye hene zewicî me. Wala gelek jî hene dibêjin tu bûna zewicî hema naxwazim ya. Ah huner. Baş e mamoste yanî ku berê ez dizanim 2017 re dayika te emrê xwe dê kir. Yanî malbat vê vê gavê kî derê ye, kî maye malbata te? Kes nemaye Newzad. Ev xwişka min tu zanî ew Îranê re ben ew ji 15 saliya xwe de şîkir çû Îranê niha Selmasê dimîne te. Belê Şapûrê. Şapûrê berê Şapûrê. Îranê. Ez jî hingê diçûm tu zanî Ehmedê Xanî Farsî baş diaxit. Belê. Weke zimanê Kurdî Kurdî Farsî û Erebî nizanim Latînî barkim dizanî berî bi axiftin ne. Ber hindê ez piçek kîşa me ez Farsî baş zanim. Farsî baş huye bû wextê Îranê. Farsî strana jî tu zanî an ne? Xwedê min dizanî. Eger bişê bikare. Gulê sengem, gulê sengem, çi bigem ez dilê tengem misê aftab egî ber me natavî serdem û bîrengem. Belê. Hemî ahem, hemî derdem, misê tûra xorê gerdem. Xwedê mesem ki tu sedra, biçem dorî tu mî gerdem. Gulê sengem, gulê sengem, çi bigem ez dilê tengem. Misê aftab Egî ber me ne tabî serdem û bîrengem. Zor spas. Mamoste me hevra nêzîkî salekê ji em Başûrê Kurdistanê Dihokê Hewlêrê ji em man. Me bername çêkin bi hevra geliyê. Bes soranî jî tu baş diaxivî. Eger soranî soranî stranek mabî te aqil ka aqil. Ka aqil ka aqilî wala nizanim ka. Da biçîne serê Veys Veysê xomane Pirsiyarê lê bikin ey hewar Xetay kemane Pirsiyarê lê bikin ey hewar Xetay kemane Can can û can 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 ezîzeke Sedkarê ezîz ey hewar Bi qurban dikim Sirganê ezîz ey heval bi qurban dikim Ka biçîne serê weys be to bekarî. Hêvî dikir çû zanê a ixtiyarî Zor spas mamoste Wanê û Colemêrgê gever em ê bikêşin. Bes Şemizînan bîr neke. Şemzînan jî nav gerdiyan jî dê bikêşin em. Ez ê ez ê tiştekî bêjim. Belê fermo kerem. Gotinan mesela hemû mesela temaşeyê wan gerek bizanin ez dinyayê geriyam li Ewropayê geriyam min cihekê wekû Şemizdînan xweş min nedît ez barim jî ez nabînim jî. Yanî eger destê me bêt em biçine Şemizdînan jî bikêşin ew. Ser çavan Hîdê zor xweş bitin. Wêrê jî silav û rêz bû Bo Şemzînan. Şemzînan nav gerdiyan. Bo hemê Kurdistanê ji silav û rêz. Belê. Mamoste niha dawiyê de em stranekê bêjin û berî stranê banga te bo miletê me çi çi ye? Kerem ke. Sê gotin hene. Belê, fermo, kerem ke. Alîkarî, yek. Alîkarî, du di. Alîkarî, sê. Sê alîkarî. Eh, sê alîkarî. Tiştekî nîne xarin. Ka aqil? Ka aqil. Hêsirê çavê min dibarê wek barana buharê Agir û mij û derd û elem li ser me de dibarê Çend dibêjin me nabihîzin bi qêrîn û hawarê Dîlan dîlan a dîlan a sebra dilan Dîlan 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 a dîlan a sebra dilan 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 ay dilan a sebra dilan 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 ay dilan a sebra dilan. Bi çend sal em bindestane me ne cî û ne war e. Min ji ber negot û bawer nekin dijmin wek gorî har e. Gerek êdî em bizanin kes me re nabî tiyar e. Dîlan, dîlan, ay dîlan a sebra dilan. Dîlan, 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 ay dîlan a sebra dilan. Dîlan, dîlan, ay dîlan a sebra dilan. Dîlan, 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 ay dîlan a sebra dilan. Bigirin bigirin dîlanê bikin keyf û seyranê Zarok û jin xort û cîvan ava bikin dîlanê Nalîn û gêrîn bes werin bigirin dest û milanê Dîlan dîlan ay dîlan a sebra dilan Dîlan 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 ay dîlan a sebra dilan Dîlan dîlan ay dîlan a sebra dilan Dîlan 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 ay dîlan a sebra dilan Dîlan dîlan ay dîlan a sebra dilan Dîlan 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 ay dîlan a sebra dilan. Spas. Spas xweş. Belê gelê temaşevanên hêja em hane dawiya bernama xwe heta bernameyek dî bimînin Bimînin xêr û xêrê xweşiyê de xweşî de. xatirê we.